Hevrê Nicamê behsa hilbijartinên şaredariyan li Rojavayê Kurdistanê bikin. Siyê Gulanê wê duemîn hilbijartinên Rojavayê Kurdistanê û herwisa Bakur û Rojhilatê Sûriyê birêve biçe. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku Rojavayê Kurdistanê beşeke wê ye ji heft kantonan pêk tê ku ew jî Efrîn, Kobanî, Minbic, Tebqa, Reqa, Cizîre û Dêrezorê. Ji vana çar kanton Ereb in ku biborin berî wê yanî sê kanton yê Kurd in, Cizîre, Kobanî, Efrîn e û çar kantonê wê jî Ereb in ku Reqa, Tebqa, Dêrezor û Minbicê pêk tê. Her evanan in ku yê me behs kir çar hew yê Ereb in, çar kantonên wê û sisê jî Kurd in. Li hejmara nifûzê li Rojavayê Kurdistanê li gorî amarên nefermî hejmara nişteciyên rêveberiyê 5 milyon welatî ne ku di xêncî wê jî 700 hezar koçberên navxweyî jî yên navxweya Sûriyê jî li Rojavayê Rojhilat û Bakurê Sûriyê yan jî Rojavayê Kurdistanê dimînin. Ji van nifûza wan a em ê bibînin, ji van 5 milyon çawa belav bûye. Li Qamişlo nifûza Qamişlo 500 hezar kes e, Hesekê 500 hezar kes, Minbic 400 hezar kes, Reqa 350 hezar kes, Dêrik 200 hezar kes, Kobanê 80 hezar kes in. Eva şeş bajarên mezin in lê du bajarên Kurdan yên Rojavayê Kurdistanê jî hene ku mezin bûne, hêdî hêdî mezin dibin. Ew jî Dêrik û Kobanî ne. Dêrik hejmara nişteciyên wê gihiştiye 200 hezar kesî û Kobanê jî ji 80 hezar kesan pêk tê. Em ê werin ser şaredariyan. Çend şaredarî li Rojavayê Kurdistanê hene. Halê hazir li seranserî herêma Rêveberiya Xweser 132 şaredarî hene. Ev vana çawa belav bûne? Ji van 132 şaredariyana 57 şaredarî li Cizîrê, li Kobanê 14 şaredarî, li Reqa 16 şaredarî, li Dêrezorê 19, Minbic 6, Tebqayê 9 şaredarî û Şehba jî 6 şaredarî hene ku siyê Gulanê evana hemû hilbijartinê tê de birêve biçin û şaredariyên nû dê werine destnîşankirin.